Temaşevanên ezîz îro em li bajarê Mêrdîn navçeya Qiziltepe li gundê Goliyê ne. Gundê Goliyê teqrîba 40 kîlometrî dûrî bajarê Qiziltepeyî di navbeyna wê û Ceylanpinar de yî. Em ê derbasî Goliyê bibin. Li gundê Goliyê Hecî Ehmed wê mazûbantiya me bike. Hecî Ehmed ji eşîra Şêxiya yî. Wê deriyê xwe ji me re veke, wê behsa eşîra xwe bike. Em ê jî guhdar bikin bê Şêxî kî ne, kengî hatine gundê Goliyê. Di pê re heger wext bimîne înşallah di bernama xwe de em ê di derheqê herêmê de, di derheqê gundê Goliyê de bi gundiya re hevpeyvîna xwe dewam bikin û pêşkêşî we bikin. Belê, hûn hez dikin niha Em ê derbasî gund bibin, Hecî Ehmed li hêviya me ye. Bismillahirrahmanirrahim Bi navê Xwedayê Rehman û Rehîm. Hemd û pesindan ji Xweda re be. Selat û selam li ser mezinê me, serok û rêzanê me Hezretî Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi we selam û li ser ehlê mala wî pak û paqij û li ser temamê ehlê îmanê be heta roja qiyametê. Temaşevanên ezîz di bernamak eşîrên me yek nû em li pêşberî we ne. Di bernama xwe de îro ji bajarê Mêrdîn navçeya Qiziltepe em li gundê Goliyê ne. Gundê Goliyê gundekî ji beriya Qiziltepe li beriya Qiziltepeyê di nabeyna navçeya Qiziltepe û Ceylanpinar de yê. Gundê Goliyê îro deriyê xwe ji me re vekir. Mazûbantiyê nuha ji me re dikin. Em hatin mala Kekê Hecî Ehmed. Kekê Hecî Ehmed deriyê xwe vekir û mazûbantiya me dike. Me jî xwest li gundê Goliyê em hevpeyvînekê di derheqê gund û eşîrê di gund de em hevpeyvînekê bi Kekê Hecî re bikin. Ez beriya mîkrofonê dirêjî Kekê Hecî bikim. Nuha em li oda Kekê Hecî Ehmed rûniştîne. Yê di civatê di yê li cemaetê ku li tenişt me rûniştîne ew jî gundî ne. Merivê Kekê Hecî Ehmed in gundî ne hatine boy bernamê hatine mazûbantiya me dikin. Em jî niha li oda Kekê Hecî Ehmed in. Ez ê kêlîkek di mîkrofonê dirêjî Kekê Hecî bikim bê Kekê Hecî kî wê xwe bide danasîn paşê jî di derheqê eşîra wan de em ê sohbeta xwe berdewam bikin. Kekê Hecî ez ê bizîvirim ser we. We deriyê xwe ji me re vekir, we mazûbantî kir. Xwedê ji we razî be. Çavê we neyşe, Xwedê ji we razî be. Xwedê ji we razî be. Em jî we û civatê cemaetê tev di û gundiya tev di li ser navê nûner û xebatkarê televîzyona rehber em we pîroz dikin ji bo ku we deriyê xwe vekir. Hûn hez dikin ewil ji we em ê dest pê bikin. Yanî hûn navê xwe, bernavê xwe yanî soyadiyê xwe, hûn kî ne navê bavê xwe. Yanî bi kurtahî ez dixwazim hûn xwe bidin naskirin paşê înşallah sohbeta me wê berdewam bike kerem bikin. Ser sere û ser çava ehlen we sehlen Xwedê ji te razî be. Dîsa tu hevalê xwe û ekîba xwe û Rehber TV ser serê min ser çavê min hatine. Û em bi we muşeref bûn, em bi we kêf xweş bûn, Xwedê pêxember ji we razî be. Îca suala te kir seydayê me. Em eslê me em seyid in. Ez Hecî Ehmed im, navê min Hecî Ehmed e, ez Hecî Ehmedê Xelîşê Hesen im. Ji me re em Seyîd dibêjin. Bernavê we yanî soyadiyê we? Taş. Ê me Taş e. Îca di malbata me de çend heb soyadiyê değişik hene. Yanî bawer bike 4-5 heb apê me hene her yek û soyadiyê değişik e. 4-5 heb soyadiyê me ne. Çaqil heye, Qarataş heye, Ay heye, Altın Qilîç heye, Taş heye. Vana hene. Evana û gijî bavê me yek, kalkê me yek e. Xwedê Teala tewfîqê bidî inşallah. Xwedê pêxember ji te razî bi rehma Xwedê li dê bavê te be, Xwedê îmanî bi te de. Em seyid in û bavê me, kalkê me tiştê ku ji me re gotine. Me ji pêşiyê xwe bihîstiyê. Kalikê me ji ji Bêcirman hatine. Belê, Seyidê Bêcirman. Seyidê Bêcirman in. Û ji xwe ewilê wê ji zaten ji Iraqê hatine. Yanî kok ji Iraqê hatiye, ê ku Filitînê hicret kirine, reviyane ji ber zulmê, derbasî Tirkî bûne. Seyîd Bilal rehma Xwedê lê be, kalkê me hatiye ew birakê xwe tiştê ku pêşiya ji me re gotiye. Ez çûme Bêcirman jî ser qebra kalkê xwe min ziyaret kiriye. Li wir medfûn e. Li gor tiştê ku yextiyara ji min re gotiye. Min tarîx kiriye, min li cem xwe nivîsandiye, wek secerakê min çêkiriye. Ji wir em hatine. Yanî teqrîben çend sal berê keke? Êx ta teqrîben çend sal ez wê ya na. Di tarîxê de na. Tarîx nizanim. Ne wî zanîbû. Ne diyar yanî Ji min gotiye tarîxe kevn e. Tarîxe kevn e. Ji wir hatine heta yanî dibê lawê Seyd Bilal Elîcan hebû Elîxan hebû. Belê. Ji wir rabûne hatine Tilşehîrê. Belê. Lawê Seyd Bilal bi xwe. Tilşehîr gundekî bi navçeya Artûqê ve girêdayî yanî gundekî Mêrdîn e. Belê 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 baliyê Mêrdîn e. Hatine wê dera. Ji wê dera jî ev çi qederî li wir mane li wê dera îca ji hev bela bûne. Ji hev bela bûne. Her hinek çûne derkê. Heta hinek çûne derbasî Sûriyê bûne dîsa. Du heb gundê eşîra me bi xwe. Ez çûm wê dera em çûm taqîba wan jî kirin. Rehmetiyê Seydayê Mela Ebdulqudûs rehma Xwedê li miriya bil wî jî bi ê cûmikê belkî te nas dikir te meşhûr bû pir geriya bû zana bû. Ewî bi şexsê xwe Ji me re got ku du heb gundê merivê we ji bavikê we li Sûrî ne. Til Şiîrê û Sê Heremka. Sê Heremka. Got evana özel malbata we tê de ne. Ji me jî dibên Emer Eyşê. Sebebê wê jî eşter bibêjim. Belê. Emer Eyşî. Yani nav malbatê cî bavkê wer wer dibêjin. Emer, Emer hebû. Kalkê me Emer hebû. Kalkê me Emer hebû, î zemanekî berê koçerî bû. Heywancîlik bû. Koçerî dikir. Pezê wî hebû. Malûm e berê feqîrî jî hebû. Her kes ne xwedî pez bû. Her kes ne xwedî serwet bû. Geçimsizlik hebû. Heywan bû, pez bû xwedî dikirin, îca şênî hebû, demek dewê wan pir bû. Qatix pir bû. Dida cîranê xwe. Ereb hebûn, kurmanc hebûn, ê feqîr, ê musteheq hebûn. Ew dew didan wan ji xwe dikirin meyin di êş bi erebî navê meyre ereb dibên êş. Êş meyir e. Wek nûbihara Ehmedê Xanî jî dibê êş meyir e, xatir mas e, leben dew e, nizam çi çi ye, hewa ba ye, samanka ye. Îja ji ber gêhingî dew didan millet û ji xwe dikirin meyir, navî kirin Emer Êş. Ba yanî ehlê meyirê, xwediyê meyirê. Xwediyê meyirê. Bi leqeba wî werê mayî. Li gor gextiyara ji me re gotiye, bi wî şeklî navê me maye Emer Eyş. Tabii em seyid in, îja bawer bike. Yanî eşîra we we got hûn seyid in Emer Eyşî ne. Ji we ji gundê Goliyê Xur û hûn seyid in? Na, na, na. Çend mal cîranê me ew ne seyid in. Sê çar mal xalanê me do dikî tê de ne. Li cem me ne. Û Hecî Îbrahîm jî ew jî malek ji mala Bêzarê ya gundê wan Bêlik Başî merivî giş li wir in. Ew bi xwe ji mala Bêzarê yê. Mervê ehlê mervê ehlê qul dûmanê. Ev camêrê han ew ya ew jî ew jî meşkînî yê. Ew ma bavî wî apî wî li cem me bûn. Ew jî niha zarê wan li cem me ne, ew jî li vir. Yanî ew jî bûn wek Emer Êş. Eynî, eynî di nav hev de ne. Yanî bawer bike, yanî heger wextê ku wek berê te dî gelek kanal gelek ciya însanê ku bi tek di nav eşîrekê de bûye eşîrê tê hildan. Rast e. Ha bi wî şiklî ye. Kekê Hecî gund çend mal in bi taybet yanî Texmîn 45 mal 45 mal werê aşağı yukarı. Yanî gundekî Kevnare ya ji nû ava bûyî. Te dî gelek gund piştî teqsîmatê di herêmê de piştî Seyda berî teqsîmatê berî teqsîmatê bavê me apê me ev der ava kirine. Belê. Bi navê rehmetî apê Şêx Emer dihat xwendin. Ev bölge balî wî bû. Belê. Vir û wa bi hêla Delê de bi hêla Bêlikbaşî de vana aîdê apê Şêx Emer bû. Belê. Ê mala Bûbê. Ê mala Bûbê. Vê sira jî aîdê rehmetî apê Şêx Şirîf bû. Qûça Gura, Qûça Heciya û Mistefa Mîlik û Medê û Te'tok û Til'edes wan hîn ji destê wan navê wan tên xwendin. Ew jî aîdê rehmetiyê Şêx Apê Şêx Şerîf bû. Îja vira berat boş bû. Boş bû. Tê bîra me xalê me Hecî jî zane, Hecî jî zane. Tê bîra me birê Xezala di rexê gund re diçûn me didîtin. Birê Xezala. Erdek beradayî bû. Tê bîra min va ya. Yanî wê çaxê ajotin jî tune bû. Ajotin tune bû. Ajotin ev bû. Rehmetiya apê Şêx Emer na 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 terextor tune bû. Êk cotek gayî û qantirî heba wek terextorek wî heba ya. Belê. Hûn gihaştin wan. Em gihaştinî, em gihaştinî tê bîra min, xweşik tê bîra min. Min bi cotê qantira kiriye. Min xwe cotê qantira kiriye. Xalê min Hecî ji xwe û emrê wî li pêş e û hey gihaştiye. Min ana mîkrofonê dirêjî wî. Çar pênc sala ji me bestir yaşlîtir e. Îja cotê qantira bû. Rehmetiyê apê Şêx Emer êg mesela ji xwe re erdê melêvayî, cotê melêvayî qantir dikirîn heywan didan wan û cot dikirin bi melêvayî. Yanî ew melêvayî çi bû ji bo temaşevanê me? Îja ew melêvayî jî ew ew yuzdeliq bû xalo yuzdeliq bû. Melêvayî du par ji xwediyê erd Sê payî bû. Parek ji ê Sez mîkrofonê bidim xalê xwe bira melêvayî xalê me Hecî. Melêvayî Melêvayî xwediyê erd qantir ê wî bûn, tuxumê wî bû. Zaten wê çayê gobe tune bû. Wê bida camêrekî îşçî ew ya jî ew heywan bi wan heywana cot dikir, çandinî dikir, hiltanî, datanî diçinî. Wextê hazir dibû du par ji xwediyê erd re bû, parek ji ew însanê îşçî re bû. Belê xalê me Hecî Melêvayî yanî şeklê wê tarîf kir Xwedê jê razî be me ji xwe mîkrofonê li pêş dirêjî bikim. Belê Hecî kerem ki dewam bike. Avakirina vî gundî Bavê min û apê min ava kirin. Kes tê tune bû. Hatin vên dera heywancîlik bû. Ne tarîxek dereng, tarîxek Na berî berî teqsîmatê, berî teqsîmatê yê. Piştî damezrandina cumhuriyetê yani. Belê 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 eh belê. Eh apekî min bi xwe li Medê bû, li Medê bû. Heta zemanê teqsîmatê başqan hatin got teklîf lê kirin gotî ka 300 wereqe ücreta başqana bidê em ê bin ser navê de tapo bikin. Belê. Gotî Xwedê ma ez ê çi bikim ji gund? Ma ez ê tu bi xerc û bêşê hikûmetê vê erda berredayê ez ê çi bikim pê, ez ê çi fehm bikim, ez karekê gundekî nadim. Belê. Û nekir. Nekir, belê. Nekir. Di pê re ew jî hat vê dera û li vir gund ava kirin. Milet feqîr bû, cîranê mesela dixwest îş bikin, cot bikin. Gundiyê me, cîranê me jî ew jî hinek her yek ji derkê hatin hev hewyan. Cîrantiya hev kirin. Ev gund bi vî hawî ava bûye. Ama ji berê de tabî ev ya berê avayî lê hebû. Mesela va bîrê qedîm hene ê em dibên ê sarînc. Sarînc. Anha jî vay Hene li vay anha jî dibin xaniyê min de yek heye. Qapaxliyê guceryan her re av tune bi mahsûmiyet mehrûmiyet bölgesi ye. Dewla min çêkiriyê ez bi dewlê avê Yani îşkanî av dikeve ya a baranê? A baranayî. A baranayî anha em ji bîra xwe boriya dikişînin tije dikin. A du sê hebê din vay li viya. Pêçayî jî bike vira. Pêçayî bike vira, jorayî bike vira, pêçayî binê taht. Belê. A binê tahtê bû şiklî. Belê ew sarinc tê bîra min jî em giyaştin li herêmê pir bû. Belê ana jî pir in. Ana jî pir in. Ana jî ana jî li gund hene gelek jê qapat bûn. Gelek jê qapat bûn ama em ew xwe me qapat nekirî. Belê. Kekê Hecî ji xeyrî Goliyê mervê we li vê herêmê li Yanî we got hinek li Sûrî jî hene bes li herêma. Malek li Sûrî ji ber eskeriyê reviya apekî me ji ber eskeriyê reviya çû Sûrî. Belê û li wir ma. We mal paş têla ya ama navê Sûrî ya. Ama ana bankin dengê me dihere hev. Belê. Wekî dê yanî li tu ciya bela bûn li vir li herêma Qiziltepe ji xeyrî golî. Yanî ehlê vir ya ê. Na na ê vir yanî ê mervê we. Malê me mala me ê maliyê me. Ê maliyê me hinek jê hinek jê li Selmê ne. Selmê ne. Hinek jê li Selmê ne. Berê rehmetiya pêşî Emer zaten gundî wî bû li Selmê bû. Ji berê dî jî kak yanî apekî me li Selmê bû zarî wî li wir bûn erdê wan li wir in û li vir jî erd stend. Lawekî wî li vir erd stend. Îca anha ew dîsa vegeriyane Selmê. Erdê wan li wir e milkê wan li ser milkê xwe ne. Ê hinek çûne Qiziltepe. Em çûne bajêr jî. Çûne bajêr. Gelek ne ji wir çûne. Qiziltepe, çûne Qiziltepe. Ê malûm û bawer bike yanî zêde belabûn çênebûye. Ev in yanî. Yanî bi taybetî li gund in li vir. Genel dem li vir in. Belê. Nabêna we wan xweş î yanî tu berberî tu ne ew gundê we jî tu berberî. Na na elhamdulillah na. Na. Neyartî û Na na elhamdulillah na na em diherin tên ser hev de mesela taziyak bê. Olayek bê, tiştek bê, em ser hev derin tên em. Xwendekar derketin nav malbatê de Kekê Hecî yanî seyda, mamoste di ilmê fenî de yê pir li pêş çûyê mesela. Seyda ilmê fenî de pir çê nebû. Siyasetmedar nî mezin yanî ji malbata we kes derketin. Di nav malbata me de tiştî wirê derneketiyê anha, anha hinek jê. Lawê bira Ziyakî me ew niha evuqat e. Belê. Û ev cîlê nuh rabûne hinek jê Xor malimtiyê dikin, memûr in. Malim in, memûr in, êk mesela muhendiz in. Yanî hêdî hêdî ev cîlê nuh li nav wan de hinek veqet ê berê ranebûn derneketin. Û tê bê mela Mela jî ji me derneketin. Maalesef ev kêvaniyek mezin e. Pir pirtûk yanî kitêb di mala we de hebû. Kî dixwînin? Îja ez ê îja ez ê vaya eva tarîxa min e. Ez ê ji te Karê pirtûkê di hundir odê cî. Ez ê ji te re bibêjim. Ev kitêb Min ji xwe re top kirine. Gerçi ez ji heqê wan nayêm der. Ez xulamê we me. Yalan ez bawer bikim ma kêfa min ji wan re tê. Yani hûn top kirine. Müstemelin kitêba re ez dixwazim wê bêjim hûn îstemal dikin. Elhamdülillah. Elhamdülillah. Bu qedrê zanebûna xwe. Yani bixwasî kitêbê melakî. Elhamdülillah. Hêla koyî meletiyê. Wallah elwan dinerim. Elwan dinerim ji xwe bê qey dünyan alîkê û lalîkê. Ji xwe min bihîst got kekê Hecî di Di dîwana Melayê Cezerî dî şarezayî înşallah em ê kêlîkek dil we guhdar bikin heger ji kerema xwe re hûn çend heb helbest ji me re bêjin. Zaten tiştê min î meşhûr, tiştê min î meşhûr ew bû, îca ez ketime kêmaniyê. Ez ketime, ê bawer bike yaş çû. Yanî emir hûn ne pir îxtiyar in maşallah hûn ciwan in. Û a du da a jê zêdetir jî eşqa wê nemayî. Belê. Talib nemayî. Daha doğrusu talib müşteriyek bikirin nemayî. Wallahi me em müşterî Ser çava ser çava ehlen ve sehlen. Îca ji ber ki müşterî nemane em jê tarik bûne û bawer bike ez gelekî jî li ser hezîn im. Yanî min nedixwest werê bibe. Lê maalesef carna ez ji xwe li malê rûdinêm êvara Di min derdikeve ji xwe cana dibêjim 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 heya xewa min tê ez. Dibe zêr destê xwe diyê xwe de bi qîmetê kesî keşf nekirî deme. Wala ke tune. Melatî jî zemanê ku rehmetê Mela Ebdurehman yekê Şêxanî melê me bû feqe xwedî dikir. Ew ji nuh mezûn bûbû hat bû melê gund. Feqe anî xwedî dikirin. Ez jî di nav feqiya de bûm. We li cem wî xwend? Min di nav feqiya de min li cem wî dixwend. Min li cem wî xwend. Hinek melê me Quran li cem wekî din xwend. Belê. Mela Mehmûd hebû, rehma Xwedê lê be, melê me bû. Van camêrana bi xwe jî me gişa bi hev re bi zarotî ez pênc şeş salî bûm. Belê. Me Quran li cem xitim kir. Rehma Xwedê li wan be. Miriyê hazira be, ê we jî be. Ez di nav feqiya de bûm, kêfa min ji feqiya re dihat. Û wesiyeta rehmetiyê bavê min jî bû. Heciyê birê min digot, çunkî ez sê sê çar salî bûm, Xwedê zane ka pênc şeş salî bûm. Bi zor tê bîra min mirina rehmetiyê bavê min. Miriye û hazira bijê te jî bi. Wesiyeta wî Heciyê birê min got, got ev wesiyeta bavê min e, gotî gerek tu Ehmed bikmele. Belê. Min Quran pênc salî bûm zarokê gund çûm cem Mela Mehmûd dixwendin. Ez ji min jî ji bîr nebirî ha wek wî lawkê hanê bî tornê xwe bûm. Min jî ji bîr nebirî zarok nav gund nema min ji birê xwe got min got keko ez ê jî herim jêr got keko. Min got ez ê jî herim ber mela. Law tu biçûçikê tu nikarê tu quwetsiz ê aqlê te nagire min got wela ez ê herim. Giş diherin ez ê jî herim. Wa hebkê qisqançtiya min ji wê hevê hebû. Û ez çûm Xwedê kir nesîb. Yanî zaroktiya kurê jî gez aciz dibû min digot Seyda ez ê her malê nan bixwim. Digot law van nan li vir heye yaşlî bû rehma Xwedê lê bi. Ez ya tam jî bûm qîmetê min xatirê min zanîbû. Digot van nan li cem me heye min zanîba nanê wan tenûrî yê min digot êşkevayek ji bo xatirê gez pê qeyn termiş bikim. Xwedê wekîl viya ji bîra min neçûye ez bîra nakim. Were hasil nekte. Xwedê nesîb kir me Quran xwend. Îca piştî Mela Abdurrahman hat nav me ez mam. Ê malûm e xwendina li malê çê nabe. Rokê camêrekî wek te hat mêvanê me. Em hîn dîvê xanî de bûn te malê bûm ez azib bûm. Feqiyak hat got niza gundekî hêla Qiziltepe got way got seydakî me heye û got wela pênc şeş feqiyê me hene û got her îhtiyacê feqiya jî ew temîn dike gotî feqiyak du dê xweşik hebe tu ji me re bînî ciyê me heye bîne em ê bira bê bixwînin. A heciyê birê min got got ez ê Ehmed bişînim. Rehmetiya ciya min rehmetiya ciya min jî he? Tu jî çûner dilxwaz bû. Ji te re bibêjim. Ha ez wê di wê derê ne dilxwaz bûm. Ten ji bo wî hewî ez nebûm mele ez min çi xwe kir nekir navê meletiyê min ser xwe nexist. Got ez ê bişînim meletiyê. Got ez ê bişînim. Rehmetiya ciya min jî yaşliyê rehmel miriyê te bil wan jî bil wê jî bil miriyê hezira be. Yextiyar bû demekî belkî xalê min hecî çêtir zane yaşê wê çi bû Xwedê ez dam. Yanî ji tune de Xwedê ez dam. Xwedê ji tune de ha. Te dê mesela Hezretî Yaqûb bi kîjan bo Rebbe Xwedê Teala jê got got bê lawekî bi te dim. Belê. Hezretî İbrahim. Hezretî İbrahim bû. Ez yextiyar, jina min yextiyar, ji zarok diketiyê. Tiştê ku dibêjin 12 sala diya min bûye û zilama. Belê. Û zilama. Yaşlî şêst, 65, heftê çi bû? Şêst ser şêstî re. Ser şêst salî re piştî wê piştî wê Xwedê Teala ez dama. Bi wî şiklî ha. Yani hemilê diya me insana pê nehsiyayî. Belê. Wextê gotî Xwedê lawek dayî Şemsê, Şemsa Şêx Osman, metka vî camêrî bû. Milet ecê mayî mayî. Gotî çawa ma qeyb hemil bû. Subhanallah. Bû şikl. Welhasilî bavê min gotî tê melek. Ha hecî em bên ser mesela xwe, hecî gozî bişîn feqetiyê. Ê ca min jî bi ser min dimirî rehma Xwedê lê bê, ez ber bêhna bi tenê me nav malê de û piştî wî yaşê Xwedê ez damê dawiyê yê û îcar rab her jê biqet û her feqetiyê û her meletiyê çolê ez jî neçûm bi çolê. Rûyê min tune ez fedî dikim. Ez boxçika min dagirt. Sabûna min û Qur'ana min û çekê min xist torbe û sibê wê çaxê otoboza Ceylan Pinar hebû. Yek ji qezê diçû Ceylan Pinar rojê û yek jî Ceylan Pinar da Qiziltepe. Ê otoboz qaçirmiş bikira îşê xwe dima. Tune bû. Ma lê xist min boxçika xwe rakir ne bi dilê min ê Du heb zarokê yek jê birê xalê min Hecî û yekî gundiyê me li a ziyaret salkê du sala mekteb xwendibûn bi tirkî dipeyivîn. Hatin vira malê wan hatin vir bi mir seviya tirkî bi hev diştexilî min fehm nedikir ez qisqanmiş bûm. Min got qey xebera ji min didin. Di wir de îca dilê min zîvir li ser ez her mektebê. Ji bo ku ew bi tirkî bi hev dipeyivîn. Sîda. Boxçika min dagirt ez çûm ez çûm sem çûm Stefamîlik ziftane bayê reş tê baran pêr tê em çûn rehmetiyê Bişar hebû şarê Hedla wê çaxê muxtarê gund bû. Em çûn mala wî li benda otobosê. Em man heya saeta otobosê derbasî otobos nehat. Ez jî hezîn im. Lê çawa herim çolê herim sênîka destê xwe xim herim ber derya rûkî minî werê tune. Û ez ê herim destê xwe vegirim. Ewa di aqlê min derbas pir zora min çû. Werhasî wî jî lê nerî gi fikira min li ser mektebê yê. Û tu jî nehat Xwedê Teala. Muxtarê gund. Hecî êk tu behs. Heciyê birê min min hatî. Ha belê. Wê wê min bibe her teslîmê me le bike. Belê. Nihat otobus nehat. Xwedê qismet nebir. Gola û go Ahmed go ana dilê te heyî tu tu meletiyê bike. Heta min diçû gayet ez ji vir diçûm bi niga Mela Ahmed. Yekî Xursîl Mistefa Mîlî bû. Melê Mistefa Mîlî bû. Min diçû dersa gayetê li wir distin dost dihatim. Belê. Nêz Mistefa Mîlî çend Mistefa kîlometre? Mîlî 3 kîlometre, 3 kîlometre, 4 kîlometre, 3 kîlometre. Her roh hûn diçûn. Her her sibe diçûm. Diçû derza xwe send dihat. Belê. Got xwest her mektebê yan her meletiyê. Erê. Min di ber xwe dim jê fedî dikim min got dixwaze her mektebê. Ê got law qey qismetê te neçûyî heydê em her mektebê ya toxtê mielim te qebûl bike. Ez jî dirêj im laşê min bi wê dirêj. Ser mielim dikevim. Ama nüfus qeyda min tune. Tu dî berê werê bû. Erê werê bû. Em çûn cem mielim got la got ya şî mezin e got ya niz got nüfusa nüfus qeyda wî gerek hinkî biçûk lêxin ji bo mekteb qebûl bike. Erê. Nihayet çû qeyd çêkir ez çûm mektebê. Çûm mektebê. Çûn Mistefa Mîlik. Çûm Mistefa Mîlik. Li vir tune bû em çûm mekteba Mistefa Mîlik. Îja ew hevalê min jî evê ge dibêje Heciyê birê xalê min Hecî ew û gundiyê me ew jî mer dihatin Mistefa em tev diçûn. Îja hingê werê em ji hesa hev dişixulîn. Ew ê te digot elimî bi Tirkî. Ev Tirkî dipeyivîn. Yanî dersê ku me dixwendin yaziya ku me dikirin û îjarê ê me û Mistefa Mîlik tanî ber hevdu qarişê hevdu lê dinerî tişkî xerîb e. Yanî hûn zîrek bûn. Îlkokul îlkokul sê sinifa me dîploma stend. Belê. Du sinif me atlatmiş kirin. Maşallah. Bi sê sala me îlkokul dîplomasî stend. Belê. Yanî werim harisê li ser bûn. Anha jî yavanê derin ortaokul derin ortaokul son sinif de lîse tên sualê xwe ji min dikin dibê ala kebaya çi yî. Yani hîn dişewin mayî. Ortaokulê Xwedê wekîl be. Wer hasilî ê meletiya min ma, ma nîvco. Wer has kîjan melê gihatin hinek tefsîr û hinek hedîs û hinek nizam çi û û şerîet û me bi hev re û ders û filan û bêvan. Nanê wer hasilî min kir nekir navê meletiyê bi ser min nekir. Ji wir jî nesîbê xwe westend yalnız. Bi Xwedê meletiya min ma îca her tiştê min nîvco ma. Meletiya min jî ma nîvco. Wallah îca kêfa min ji kitêba tê bi Xwedê. Yalnız kekê Hecî biborê min peyva we birî. Xalê min Hecî çêtir zane dibê peyvê pêşiya yî dibê avaya gunda di pahnaya riya dixuya yî. Yanî ev kitêb ê melakî ne rê xalo. Wele ê melakî wele bawer bike. Însanekî ji rêzê. Elhamdulillah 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 yanî ma pê şikur ji Xwedê re yanî li gorî esrê li gorî çewrê li gorî tiştê yanî em me dînê xwe riya dînê xwe nas kiriyê. İnşallah Xwedê Teala me tev da islah û hidayet bike. Belê temaşevanên hêja em mêvanê Kekê Hecî Ehmed in bi rastî sohbeta wî hem tîr û hem xweş e. Ji xwe hêlek wî jî mele ye ji ber ku meletiya gunda bi rêz nekirî belkî îro bi navê Mela Ehmed nayê navdan lê belê Kekê Hecî mele ye jî. Em ê pêr sohbeta xwe berdewam bikin. Li tenişt wî xalê me Hec Cemîl rûniştî yî. Xalê me Hec Cemîl jî ez ê mîkrofonê dirêj bikim. Hema belê kekê Hecî tişkî hûn ê bêjin kerem. Seydayê me ez ê vêya jî bibêjim û ya dikare vera xalê me Hecî wezîfê bike. Îca de behsa qesîda kir. Îca ez ma meşhûrê bi qesîda. Belê. Dengê min xweş bû. Belê. Û di vê bêlguyê de kesek wek min qesîde bigota tune bû. Hafiz Menduh. Nas dikim Hafiz Menduh temaşevan jî nas dikin erê. Qesîdeyê wî kîjan qesîda wî ku min girt bi eynî qeîde min digot. Belê. Wextê ku min digot geleka gudarî dikir digot dengê Hafiz Menduh. Belê. Bi wî qereetî min digot. Kîjan qereetek li cem min bihata gotin ew qereet diket hafîza min. Ew qaîde, ew luxet diket hafîza min. Kîjan qesîda ku dirêj ba jî heq wes meraqlî bûm. 24 saet di ser neçû me ezber dikir. Belê. Me hefiz dikir. Û ji ber dike ana jî û ji ber dibêjin. Ez anha çû. Ez na ew pir kêm. Kê çû. Çû hafîze wenda bû. Ji ne işte dibêm ji ber ge eşqa wê çû. Belê. İnşallah û nêt bernameyê cî merhema yekê dida ji temaşevan ar bêjin. İnşallah em ê guhdariya we bikin. Temaşevanê nêja li tenişt Kekê Hecî Xalê me Hecî Cemîl rûniştî yî. Em ê mîkrofonê dirêjî wî bikin. Wê hem silav kê lo bikê hem jî bi kurtahî wê xwe bidin naskirin û di pê re em ê dîsa vegerin ser Kekê Hecî. Wê înşallah ji me re qesîdakê bêjê. Bernama me berdewam dike. Belê. Kerem ki xalo. Ez Hecî ez Hecî Cemîl im ji Goliyê me û ez jî seyid im û em giş merivê hev in seyidê vê derê û merivê me bavikê me li Axcêrê dişê hene. Belê. Û alê gund jî em giş ê meriv in û ê dost in û ê mihib in. Belê. Xal û xwarzî hev in. Ya kerem ke sualek te hebe. Xerîb nayên hesab xerîb kirin yanî. Li vê dera wek Hecî got mesela Hecî Emer wan do dikîn em xal û xwarzî hene. Hecî Îbrahîm û em giş dost û mihibî hev in. Yanî bav û kala nav hev di mezin bûn. Yanî evê xerîb jî wer bütünleşmiş bûn. Yanî yanî were tu sorun tune yî. Ê ew çûn û hatine berê wek berê pêrg te dî odê gunda şevbihêrk ew mayî ya na xalo? Ê bawer bike weya nemayî hema hesab bike. Pir Çima pir yanî kêm mayî. hûn îxtiyar pêşîvantiyê nakin ya ciwan nayên? Na wele ne em îxtiyar pêşîvantiyê nakin. Dünya yani iş çi değişmiş bûn. Ev televizyon melevizyon derketine, internet derketine. Çi millet herkesê li mala xwe bir televizyona û yani Êm ez bêjim ev televizyon bûn manihê van cemaetê ki berê xelk diçûn ser bihêrka û diçûn cem dost û mihiba. Îro her kesî li ber televizyona xwe yî û Berê xweştir bû ana xalo? Wala berê xweştir bû. Berê xweştir bû. Berê xweştir bû. Bawer bike berê tê bîra Hecî jî, Hecî Îbrahîm, Hecî Emer wan jî Yanî zemanê bavê me jî di û bavê Hecî wan di jî. Yanî illeh wê biçana malekê cem însanekî şevbihêrkê heya nîvê şevê ji xwe re sohbet bikirana ya û berat bûn. Îro waya nemayî. Yanî berê ji niha xweştir. Yanî qîmet û rûmet û soz û peymanê berê pêşiya niha bû. Gelkî gelkî pêşiya niha bû. Ew Qîmetê berê û ew sozê berê ma tu dî heya niha jî dibên mesela tiştek dibê dibê sozê mêrê berê. Sozê berê kesîn bûn yanî kesekî peyvek bikire ji peyva xwe venedigeriya. Îro ne were yî. Îro değişmiş bûye. Û Xwedê bi xêrê bigerîn, Xwedê bi xêrê bigerîn. Muhabbet heye elhamdulillah. Elhamdulillah heye. Na na muhabbet, muhabbet. Hem hundir gund û hem ji dervî gund jî. Muhabbet baş. Ew pêrg heye yanî. Erê erê. Erê heye. Belê. Xwedê ji we razî be xalê me Hecî Emer, Xwedê jê razî be xalê me Hecî Cemîl wî jî silavek li we kir temaşevanê neja. Tenişt me Seydayê gund heye, melayê gund Seyda Li kêleka min e Seyda jî çend sal hûn vir in Seyda? Heft sal em wan e. Nav û bernavê xwe jî hez dikin. Ez Rukuneddin Seyda. Soyê ismê me Topdemir belê ez ji Qulpê me eşîra me Xiya ye. Ji eşîra Xiya me. Va heft salê min li vira li golê meletiyê dikim. Maşallah heft sal hûn li vir in. Li vira meletiyê dikim, meletiya fexrî dikim. Golê jî Xwedê ji bo wan razî be înşallah. Ew jî ji ewil de ji nava wan bi başiyê ku ji mela re baş in û bi qedrê ehlê ilmê dizanin ji ewil de jî ew nava wan meşhûr bûye hebûye. Yanî ev heft sal nîşanê ku hûn ji hev hez dikin û nîşanê başiya wan ji mela re yî ku hûn dewam dikin. Ew kêmasiya wan tune ye. Di zemanekî de gundek li gundê Qulpê zaten. Em li wê derê bûn. Gundê Keleka me medrese hebû. Seyda Mela Abdurrahman jê re digotin. Belê. Seyda Mela Abdurrahman jê re digotin. Medresa wî hebû. Xwedê wî razî be pênc şeş hefeqî xwey dikir. Me li ba wî xwend. Di zemanê ku wa dunya nexweş bû, medrese qapat bû, medrese yasax kirin, neştin kes bixwîne. Navê nexweş li ehl ilmê xistin. Ji wê ew der qapat bû, em mecbûr îca çûn Sêrtê. Medrese Şeyh Muhammed Kazim ew jî rahimehullah jî rehmet kiriye, me li wê xwend. Piştî wî çû medrese wan, medresekê wan eynî zeman de li Mûşel Haskoyê hebû. Em çû medrese wan wê derê me xwend, me îcaza xwe li wê medrese wan wê derê stand. Û qismet bû ji wî em çûn gundekî Mûşe Melatiyê û asil piştî wî gundê di dinê jî nsîb çêbû em çûn yekê ji wê hatin viranê. Belê. Ji hûn û ekîba xwe têjû xêrine ser çava re hatine. Ser çava re hatine. Xwedê Çavê wan neyê ji Xwedê ji we razî be. Seyda we jî li kekê Hecî guhdar kir behsa Seydayê beriya we yanî dema ew ciwan bû zaro bû Melayêk hatin û ew jî pêrga wî ket camiyê. Elhamdulillah di hundir oda wî de yanî qismek jî ji bo pirtûka, ji bo kitêbê îslamî veqetandine. Yanî kîtabxanak jî di hundir odê de heye. Yanî ew zaro salê zaroktiyê yê ku çûn û hatina wî camiyê bandorek, tesîrek li ser wî kirî. Maşallah îro jî kekê Hecî wek melakî. Înşallah têkiliya we, elaqê we yî bi vî rengî bi zarokan re heye. Elhamdulillah heye havîne zemanê tatîl ku oqil dibe tatîl dûrê 50 hev yaxlaşıq aşe yewharê zarokê dersê hene derse wan didin. Piştî oqil vede pê ve jî dîsa saetek ji wan ji wan belkî îsal sala çi me dîsa saet ji wan belkî me dersê wan dîsa da ku ji mektebê hatin pê ve. Îsal jî xwedê qelbise programeke wisa yem hê dest pê nekiriye ya me cumartesî pazar ji wan eyar bikim ya xwe saet nê piştî esrê ku oqilê te em ji wan dîsa tayin bikin înşallah. Em dîsa dest dersê wan dewam bikin Xwedê. Yanî hinek Hecî Ehmedê nih hûn ê înşallah bigihînin. Wa Hecî Ehmed yanî emrê wî li pêş çûyî înşallah hinek Hecî Ehmedê nû hûn ê bigihînin ku şewpayî berdewam bikin wî bişopînin. Înşallah hedefa me ew e ku em wan zaroka bidin xwendin dîn wan bidin naskirin û hedefa mezin jî ev e ku em wan zaroka bikavin bidin bişînin medresa îlmê erebî wa bidin xwendin. Belê. Xwedê Teala tewfîqa we bide û xebata we jî pîroz be mubarek be. Kekê Hecî li keleka min ez mîkrofonê dirêjî. Esselamu aleykum tu hevalê xwe û televîzyona xwe û ekîba xwe hûn giş bi xêr hatine û ser çavan hatine ji wê der û heya vira û navê me Îbrahîm e ez ji mala Bêzarê me eslê me esas em Mendikî ne tu zanî Mendikî Mendikî rehma Rehma Xwedê li miriya hazira be. Rehmetiyê kalkê min digot, digot law em ji Mendelê ji binya Bexdê hatine. Koka me, men, a binya Bexdê. Digot me hatine vê Mendela çiya digot me ava kirî, a çiyê. Îcar ji wê derê wek halekê ketibû nav wan, îcar ji wê der çûyî zinarê ava kirî. Zanî kalkê me piştî 80 salî a Mêrdîn. Îcar ji wê derê piştî 80 salî pênc law jê çêbûn. Maşallah. Îca vana bûne bavik bavik. Îca em ji mala bêzarê ne ew bavik. Di çavê te re. Erê ê me ez ev vir rûdinim. Berî ev bêlik başî ava bibe rehma Xwedê li miriyê hazira be. Rehmetiyê bavê me wek mazeretek wî hebû hat vir melêbayî dikir. Li vî gundî melêbayî dikir. Cotê li vir mayî û heya niha Xwedê min li vir dayî. Maşallah. Ha, Xwedê ji te re. Hûn û gundiya ji hev memnûn in. Hiç sorna me tune em ji em ji meriva jî hîn bi qîmetir. Xwedê ji te razî bi rehmet dê bavê te û hazira be. Û ez pir teşekkür dikim. Ey belê belê belê. A a ew. Nîsk dawa nîska miriye. Erê ya li îro genim e. Garisê, pemboyê yekî biçîne û yek û çar kulekî û heywanî wî hebe tune be ev çêleka ku xwedî bikiş bo malê. Tu ekîba xwe û ser çava re hatî car dijî û ser çava ahlen we sehlen. Rehmet dê bavê we be. Belê temaşevanên hêja bernama me yê bi navê Eşîrên me berdewam e. Hûn hez dikin beriya em mîkrofonê dirêjî kekê Hecî Omer bikin. Kekê Hecî Ehmed bera ji me re qesîdakê bi deng bike paşê em ê bernama xwe dewam bikin. Kekê Hecî Omer re em ê hevpeyvîna xwe dewam bikin. Belê nuha Kekê Hecî Ehmed wê ji me re qesîdakê bêjî. Ji ku hûn ê bêjin Kekê Hecî? Ser sera ser çava ehlen we sehlen. Çavê hûn ê a kê bêjin ji me re? Dîwana Cami tu bê a kîjanî ez ê wê ya Dîwana Cami na yek ha hûn bixwazin. Seyid Eliyê Findikê heye. Hûn zanin ama hûn kîjan bêjin? Şêx Abdurrahmanê Axtepe heye, a Melayê Belê kekê Hecî niha ji me ji dîwana came wê qesîdakê bêjê. Hûn û Seyda carna davên ber hev yan na hûn Seydayê me re riknedîn? Seyda carna em davên na em davên ber hevdu wextê ku ez dibêjim û di ber min nare. Bi qesîda ber min nare. Îja îja ez ka û kê çi kîjanê bixwazin ez Ferq nake ji te re kîjan baş bi ji me ferq nake. Ferq nake çünkü ji me jî ferq nake hema yekê bêj tiştek nabe. Ez ê çend cumle min ji cem xwe çêkirine hema ez ê vana awa di ser bibêjim ke müsaade heye. Ev ya we amade kiriye yani. Ev ya min min ji cem xwe hema rokê werê hat aqlê min û min jî ez rûniştim ne. Weylo dilo weylo dilo dil birîno dil bi kulo ne hişyarî ne xemxuro tu cahilî ne bîrbiro tu li halê xwe qet nanerî çi difiroşî çi dikirî Li erzana tu digerî eger ez bêm tê vegerî. Zû vegere xwe pêk bîne tu bi aqilî tu ne dîne. Emrê Xuda zû bi cih bîne evan mirya tu nabîne. Weylo dilo bê fikiro çi li xwe kiro û çi biro ji kefenkî zêdetir û tiştê mayî xelkê biro. Li van mirya qet nanerî wellah dilo tê jî herî. Tê li wê derê pir bigirî ma qey tu dibê tê vegerî. Ê guherî dîsa nayê. Ne dibê bavo ne dibê dayê. Heçî herî ji dinyayê bidî bayê wekî kayê. Weylo dilo bêaqilo te ji dinyayê pir hez kiro, Ezraîl hat ruh dibiro Ka dinyayê çi ji ter kiro? Ê ku keyfa xwe jêr anî, welleh ew e war wendanî, konê wî ji dinyê hilanî, yekî dî li dewsê danî. Bi dinyayê re mebe yarî, ne tu dost e ne tu warî, tê jî here qebra tarî, wê li ser te bigirîn al û yarî. Weylo dilo xwe hişyar ke, zexîrakê ji xwe re peyda ke, berî karwan bê û bar ke, Ger tu nekî tê bi hewar ke. Ez perritîm ji vê jînê, ji ber derewa ji ber kînê, gotina rast nayê dînê, tev illet e da birînê. Gotina rast bêfayde ye, tiştek di dest me tune ye, gilî û gazin karê me ye, hêviya me ma Rebbê me ye. Hêviya mezin Rebbê min e, Muhammed rehberê min e, Quran her kîtaba min e, ev e her baweriya min e. Wey hecîyo tu nafikirî, bi fen û hîla mal top kirî, te rê girt û hec pê kirî, tu dibê Xweda qebûl kirî. Fen û hîla li xwe meke, bi malê heram xêra meke, Xweda wê ji te qebûl neke, Ne ji pirî ne ji hindikî. A qenc ew e kesba helal, bi qurbana te be Rustemê zal, bela bike wê ji te re bib mal, ez ji te re dibêm Heciyê delal. Ez feqîr im, ez Ehmed im, ez aşiqê Muhammed im, dibêm ez mêhvanê te bim, welleh dibêm ez her ev im. Ya îlahî tu xefûr î, tu ji me re dawet qebûl î, vê nîdayê bid qebûl î, Bi xatirê Muhammed Resûlî aleyhîsselatu Dest xweş gelek xweş bû bi rastî xetê we jî bala min kişand. Xetê min dest min îmle nekiriye ev îmle min cem xwe derxistiye ama kêmanî wê tê hebin. Na na xetê we jî yanî xetê kekê Hecî jî bi rastî xetnî gelekî ciwan in xetnî gelekî yanî îmle min îmle li cem keskî nekiriye. Belê. Sadece ji xwendinê min ew îmle derxistiye. Yanî hem zimanê wê yê edebî jî Û hem jî xetê we gelekî xweş e, ji zimanê we re quwet, ji qelama we re quwet em pîroz dikin. Belê kerem bike ji me re qesîdê bêjî îcar. Belê. Ev qesîde jî îl gotina wê ji Seydayê Mela Ebdulqudûs rahîmehullah rehma Xwedê lê ê cûmkê. Ewî rokê em li wir bûn mêvan mala Şêx Mecîd ewî ji mir got Ewî got, Min yek li ser pêxember got aleyhîsselatu wesselam. Mezûbanê me got, Seyda got, wî li ser Resûlê Xwedê got, got tu jî yekê ser zatê Xwedê dibêjî. Wî ji min zêde kir. Belê. Allah ceza. Ti kesine zêde letîf û qadirî Mexlûqê me nexşê te nayê fikra de hem yan fikirî Hemd û sena layiq te ne ye ey erşa azem çêkirî Erşê ezîm û ekber jê ne qerar û merkezî Ew kursiya heq li ser e bê çerx û gerdûn nabezîye li heq wahid e witr û fereye bê newmî bavanê rezîye. Baxê ku bava bê teber erdekeye lê nebîye dara ku qaçê di ser pelkekeye sîlê nebîye Kej ni'metê dakin xebeye war ya Rab derê feydê vebîye Ser çeşmeye feydê çiye hatî lisanê arifan Ew nûrekî Rehmanîye ye darite qelbê xaîfan Yî şemeye gameksîye ye lew bûne dîmê taîfan. Ez bûme nedî bûme herî min eşqekî dijwar heye keyfê dikim serfa ezî min hêj me ya peyrar heye. Min Rehman Rehîm min mîrekî setarê xay Ew mîr kerîm Musa din re xweş hakim e warê Xudaya wî. Her çi bike ew qadir e ew sani'u bi îbtîdayî xelqo nedûre hadir e ew wahidê wê bê bab û dayî. Wahid yeke ne ji kesayê ferxende ye ne ji ferxekê ye ew yek ji awamî re bes ye muhtac nehên bal ferxekê ye. Ustadê aşê Ne çerx di nava çerxekê Bê te çime ez ne ez Ruh û rewana min tu wê. Ez işke darim ne rezeyê wê xemr û riha min tu wê bê te neşêm gavek bezeyê çûn û sekana min tu wê. Bê te mirarim meyite weyem qelbê ji sewer mirateyem. Ez kuştiyê na te bi te yê behra quluban tê heye wayê li xelq no bi firqana ezîm her çi dibêjim her weye. Ma ez dibim bi gotinê bi ziman û bi gotinê kîne ku ma nabê bibe zahîr û batin sakine Ew qîl û qalê didinê Te ji bal te ne ne ji bal me ne Me hewle hên quwet hên me sewt û ez ma mi te ye. Me zehr û ezman qet nehewên de ji te ye çeng ji te ye Me fikr û hewam himmet neheyên Ruh bi te ye rah bi te ye. Avek mehên û kemtereyê min cergo dêwel bûye birên Sewda û dîn û webterên pabende vê nîva li'ên. Metiye jar û biltereyim Em ferhemni xeyrun rahimin. Saet xweş bi bi rastî jî ji zimanê wan quwet we me mest kir. Xweda rehma xwe lê Ev qesîde nivîsandin û yê bûne sebebê ku pêş we kirine û li gişa bike li miriyê we jî bike. Bi rastî jî yanî hem sewta we xweş bû hem jî naveroka qesîdê gelek balkêş bû we me mest kir ez bawer im temaşevan jî mest bûn. Înşallah di pêşerojê de van qesîdê we di bernamenî cûda de înşallah Bi kekê Hecî re em ê pêşkêş şo bikin temaşevanên hêja. Belê temaşevanên hêja hêdî hêdî em tên dawiya bernama xwe. Bi rastî em têr nebûn ji sohbeta we ji ya biraderê ku di civatê de rûniştî bû em têr nebûn. Hûn hez dikin beriya ku em bernama xwe bi dawî bikin di civata me de hinek birader hene bera ew jî her yek silavkê li we bike û em ê bernama xwe bi dawî bikin. Hema bi rêz ez ê pêkevim ji kekê Hecî Emer ez ê pêkevim navê xwe û bernavê xwe xwe bidin naskirin bera biraderê di jî. Ez Hecî Emer layê Hecî Elî me. Sergag me bîr birî ka yaşê me heft heşt deh çi babê me gotî em dûr dikîne em eşîra dûr dikîne şêla wêran şarin nameta em li vî gundî mezin bûne em û xwarzanê xwe şêxan em gundiyê hev dûnin xwar û xwarziyê hev in Hecî Birahîm ji mala Bêzarî gundiyê me ye Ebdurehman Meşkînî gundiyê me ye Hecî Hesen Dêrikî gundiyê me ye. Em hev dor xweş û bêş in, em ji hev du hez dikin, em qedr û qîmetê hev dizanin. Şukir ew jî îro gav tişta va hîn nabe hekiyayî. Îja gavê em bînin zemanê 50 sal berê, 40 sal berê, 55 sal berê û tu bêj yanî li wan dorana tê bîra min mere îro hîn me ez xwe şexsen pir üzülmîş dibim. Wê hezkirina wê çaxê, wan însanê wê çaxê mere wan a min bûn. Kêfa me re ji wan dihat, bawer bike Heciyakê birayê Hecî Emer, Hecî Emer bû yaşlî bû, ez gênc bû jî. Heftê du car sê car belkî ez dihatim cem wî, hingî sebra min lê dihat, min qala zemanê berê dikir, hingî kêfa min jêr dihat. Rehma Xwedê li mêsûnana wî jî wefat kir ji nav me çû. Enûka yaşlîkî werê te emî me ez dixwazim heva tune. Îcar havê berê me dîn. Çewra me hezkirin hebû bawer bike van gundê çewra me cemaet jî giş pê zanên yanî peyatî em diçûn em dihatin. Ên li heftê rok du car danî ya Mistefa Mîrik çewra me kî derba. Îcar noka însan ev nimet Xwedê dayî me me kînî wî heyî jî nari ziyareta hevdu em yanî bawer bike nar yanî ne taziya ku ji dûr van dera ya nexweşiya ku ew jî daha yek yanî. Ê berê axa hebûn, ew axa ji memleketê me re ez bê qey fayda wan pir hebû. Û axayî gencê îro tu dibê dê ma ez ne wek filan kes bûm. Ez bê law tu nerê em gis ebdê xwedê nî xwe taran çêkirin feqet welleh me ne wek filan kes bûyî. Can ez heneka ez bê law kîmli qertiya wan heye ew ji teref xwedê xwe tara danek dayî wan. Wadê ku hodê wan hebû min bi xwe dî ez tê yaşamîş bûm yanî gelek cî hikûmî her şev hodê wan tije dibûn. Her kes li gor heddê xwe rûdinişt. Her kes ne ciyê her kesî nikayîm rûniştaya. Li wir şîret çêdibûn, tewsiya başiyê dihat kirin. Her kes heddî wî, hidûdî wî bellî bû. Mektebek bû ji memleketê me re. Ê me ez were zanim û ez xweziya xwe bi wê çaxê jî tînim. Ha em ê bêjîna edeba îro berê jî bawer bike vêya jî ez gihaştibê. Di gundekî de însankî simêrê xwe kur bikiraya. Wek kesî kur nedikir. Bê hemd kur bikira ew însan heftakê dernedikir ji derve di simara xwe da ber derê heya simêrê wî şiyan wer eyb bû. Îro zarokê xwe dibê tu ho tu li kum mayî lo bavo tu dawa çi dike tu gêrî mayî. Halbikê gêrî ew in ez berî te 50 30 salî hatime dinyayê ma ez gêrî mam ya tu mayî naxin serê xwe. Pîrekek mersele bihata berê salê ji bo me digot bîr av jê dikişandin diyê me yanî em gihaştinê diya me werê diyê ebana giş werê bawer bike 50 metre jî zilamek dûr bihata ew tev wî kwîzê xwe difitinî heya ew zilam derbas ba. Dûr riya xwe dewam dikir. Îro em dihukumin dera sûka mûka em rê didin wan em bê ya Rebî em ew edeb nema ew fedî nema ew heya nema. Hevalê û çiqa nimet pir bûyî jî em nimet boş e ne nimetkî yanî zewqa wî tune tu bawer bike wadek ciyê edeb û xîret û heya û terbiye lê tune be Xwedê ema malê me li zêr bijî ez dibêm boş yanî tabî borişa xwe dibêjim yanî ja wela em çawa bikin yanî Xwedê hifza me re bike hîn mestir yanî îro em dirûmek werê te we qala çûna cem hev ew za jî gihaştimê Hecî Cemîl wê çaxê nav gund rûdinişt, anoka nav erdê xwe yî. Bawer bike to ma ne axa bi oda wî hebû, em lê vedhewiyanê barî, nîro, esir. Hecî Birahîm bavkî wî hebû, wele em lê vedhewiyan. Ê ji me mestir dixurtî, ne em yanî em cihal bûn. Birayê Hecî Ahmed, Hecî Amer hebû, were lê vedhewiyan, xweş. Vî kara dikirin. Dibetilîn jî êvarî ille biçena cem hev. Xwedê wekî be'lî bi tune bû, merş bû merş. Û tifik bû, sobe jî tune bû. Ha birayê me were însanê biça cem wî, ê din were yanî were hezkirinek hebû. Coteyekî me taliyê ew cotgiş bê berhewiyan jêr temam dikirin. Digot law eyb e filan kes û mayî û payîz hat wê baran ê bibare we xelas kirî herin alî wî. Xîretek hebû yanî. Di her îşî de yanî xîret hebû, soz hebû, fedî hebû. Hekê manyak xwarinê jî hebû ki ya xwarinê jî qatixê însana pir bû. A îro nizan va çimkê wa çî derke. Zewqa însana hebû tu emîn bi. Yanî milet hevdu hez dikir, kêmanî hebû halî dinyayê bi çekê hevdu diçûn bajara gelek ew jî me dî yanî. Li war şewqê filan kes bînê. Xwezî wê çaxê û ne vêyabûna îro ki werê milet hevdu soxmîş bûyê. Milet yanî merivê bin çava hevdu ner yanî hema ji hev hez nakin. Axalir yanî îja tê biner ev malê mezin heyfa me li wan tê. Weka ma tu dibê qey piyasê nemane. Îja însan in. Heşê hizûra me me dibê yarames. Çêbûnê dibê ma ez û ne kesek. Ê weya ji yanlişî ez dibêm ne werê yim. Belê temaşevanên ezîz bi rastî li gundê Goliyê li oda kekê Hecî Ehmed me bi bi însanê Goliyê re bi gundiya re me hevpeyvîne kir di derbarê eşîrên me bernama eşîrê me me hevpeyvîne kir deriyê xwe ji me re vekirin mazûbantî kirin em teva ji dil û can li ser navê Nûner û xebatkarê Televizyona Rehber em spasî û pîroziyê xwe pêşkêşî tevê gundiya dikin. Bi rastî sohbetek herî tîr bû, belkî em ji hev têr nebûn, belkî fikr û ramanê xwe. Biraderê me yî gundî belkî di vê sohbetê ev sohbeta ku mudetê wê mueyen bû belkî bi heqî nanê ziman lê belê heger Xweda Emrê dirêj bidê, rojek dê giriya me bi vê herêmê ket, em karin carekî di werin gund û fikr û ramanê gundiya di mijarnê de, di bernamenê de de dîsa em karin heger qismet bi bi hev re par bikin. Rastî sohbetek xweş bû Kekê Hecî jî ji me re qesîdak anî ziman. Înşallah ev qesîde Kekê Hecî Hez bike bernameyê televizyona rehber yê cuda hene yani em ê bikin mêvan di wan bernama de. Em jî we teva pîroz dikin. Em dilxweşî û pîroziyê xwe tînin pêşkêşî we teva dikin ji bo ku we deriyê xwe ji me re vekir, deriyê gundê xwe vekir. Xwedê ji we razî be, Xwedê tewfîqê bide. Tifaq û hezkirina navbêna we jî zêde bikin. Xwedê ji we razî be. Amîn ecmaîn. Belê îro jî em hatin dawiya bernama xwe heta gihîştina bernamakî din her şad û bextewar bin emanetî Xweda bin. Eselamu aleykum we rehmetullahî we berekatuh.